sayı kapatma kararı için yetmemektedir. Bi banga Partiya Demokratîk Gelan HDP derbarê nirxandina biryara qutkirina alîkariya darayî û doza girtina vê partiyê de gelek hukuknas û çavderên siyasî li Stenbolê kombûn. Seçimlere doğrudan doğruya etki yapacak. Hukuknas Cihan Aydın amaje dike heta doza girtinê encam nede biryara qutkirina alîkariya darayî li dijî maddeyên yasayê ye loma doza hatiye vekirin ne hukuki ye. Anayasanın 49 ve 149. maddelerine göre Li gor maddeyên 49 û 159 ên destûra vî welatî piştî ku piraniya endamên dadgeha bilind biryara girtina partiyê da, wê demê biryara bilofkirina hesabê tê dayîn. Ev biryar nîşaneya îhsasî ray e, yanî dadgeh xwe dibe aliyekê ku ev ji hêla hukukî ve nayê qebûlkirin. dava sonuçlanmadan Adil, eşit. Beriya hilbijartinê ragihandina biryara girtinê yan blokkirina hesaba HDP ji aliyê çavderên siyasî ve di serdarazê re wekî dîzaynkirina siyasetê tê nirxandin. Türkiye'deki antidemokratik kurumlaşma... Eger biryara girtinê were dayîn rêveberiyek antidemokratik dê li wî welatî xurttir bibe. Biryar bêguman dê tesîrê li ser helbesta dengderên HDP jî bikin. Ez vê dozî weke sezakirineke siyasî û plankirî dibînim ku nêzîkî hilbijartinê rû dide. Bir yansıması olmayacak mı? Mutlaka olacaktır. Serdozgerê Komara Daraza Bilind bi hinceta pêwandîdanîna birêxistina terorê re ji bo 451 HDP'yî yan qedexeya siyasetê, girtina HDP û qutkirina alîkariya maddî ya 539 milyon lîreyê Tirkiye ku di parlamentoya wî welatî de hatibû pejirandin ji dadgeha Bilind daxwaz kir. Gençlerin özgürlüğü için buradayız. Ji bo girtina partiyê pêwîst e ji 15 endamên dadgeha Bilind 10 kes bêjin erê. HDP serî lê dadgeha Bilind da ku biryar piştî hilbijartinê were dayîn. Danışma kurulu üyelerimizin bir kısmı burada fakat bütün Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol. hepsinin imzalarıyla hazırlandı bu metin.